Dema te xweş be diyar na yanî bi rastî jî em dixwazin êdî nerîna şaredariyê bizanîbin. Ji ber ku do tenê me nerîna aliyekî girdest dikandaran rexneyên wan li ser şaredariyê hebû. Digot şaredarî çima weke alternatîf êdî projeyan pêşkêş nake. Kehrebe tune em zehmetiyan di karê xwe de dibînin. Beledî yan jî şaredarî çi dibêje di vî warî de? Silav ji te re Aras ji hemû temaşvanên Ronahî TV re. We hemiya dît rastî ji duh Aras xwediyên dikanan û xwediyên mihelan li sûka bajarê Dêrikê çi rexne anî ser ziman derbarê şaredarî de. Dibêjin ev çar meh e kehreba embêran ne kehreba giştî Aras, kehreba embêran li sûkê qut bûye. Ew çima ji ber ku cihê embêran li sûkê hate guhertin. Û beledî dibêje ev çar meh e em jî pay cihekê dikevin, em cihekê eyar bikin da ku dîsa em va embêran bişuxulênin û bêxin xizmetê de û kehrebê bidin sûkê. Yanî rastî jî gilî û gazdinê ji her du aliyan ve gelek hene, gelek qîl û qal hene. We hemiya duh dît yanî xwediyên mehelata çi gotin anî ser ziman. Bije beledî neyameye, em avêtine pişt guhê xwe guh nade gilî û gazinên me. Îro ez ê aras vê mijarê berfehî berferehî bi ji te re temaşvanên hêja re bînim ser ziman. Aras niha ez li viderê me rastî jî ev şara yan jî riya Çandhunerê ye li pêşiya saziya zimanê kurdî ye. Şaredarî niha halê hazir ev cih eyar kiriye da ku em bêran li viderê deynin û kehrebê ji nû ve bide sûkê. Lê rastî jî gelek gazin li ser ciha tê kirin a rast. Niha rastî jî em bêjin saziya zimanê kurdî dibêje em ji dengê cenetoran aciz in. Li kêleka wê em bêjin cihê PYD'ê heye dibêjin em ji deng aciz in. Yanî gelek û çand û huner dibêjin em ji deng aciz in. Lewma ji ber van meseletan şaredarî ev çar meh e hewl dide ku cihekî bibîne da ku em bêran tê de bixebitîne û kehrebê bide sûkê. Û xwediyên mehelata dibêjin ev çar mehe rastî jî em bê kehrebe mane em nikarin di sûka xwe de kar bikin, em nikarin cihê xwe de rûnin, her kes taqa şemsî ji wan nayê, her kes ew halê we ne ew hal e ku taqa danin û tiştê xas ji xwe re bînin da ku kehrebê bibînin. A rastî jî niha rastî jî ev meseleta kehrebê ne girêdayî şaredarî Tenê ye lê girêdayî Xurfa Sînaa jî ya girêdayî Tevdemê ye. Ez ê ji Tevdemê niha nas bikim em meseleta embêran çawa ne birêz Ferhan Omar Heget û Kerem Gevderê em te spas dikin ev derfet we da me. Yanî hûn weke Xurfa Sînaa li Tevdemê de em meseleta embêran û kehreba sokê bi çi rengî ye? Çima ev gilî û gazinên gel li ser we hene? Destpêkê de em xêrhatina we dixwazin. Ev bûyer çîbî ji berî heft meha heşt meha jî dera cînetor lê bîn milkê şexsî bî. Xwedî wê rixsetek derê xist got ez ê ji xwe re ava bikim. Mecbûr bî beledî cihekî bigerê. Me gelkî dûvdirêj ji hevdû kir. Demekî de welê ev cînetor hatin sekinandin pêwîstiya kehrebê Gelkî nebî di meha çara û meha pênce de rewşa kehrebê gelkî baş bî. Me di vê di vî wextî de cihek dît destpêkê de qebûl nekirin narezîbîna xwe dan xuyakirin beledî mecbûr bî şehredarî dernê dî bigerê. Me cihê di doyê jî dît ew jî pişkî dûr bî dîsanê narezîbîna xwe da xuyakirin. Me her dixwest nîzîkê nuqta esasî bê ji bo teklîfa wê çênebê. Beriya niha jî bi rastî sûkê Carekî du cara heqê vê şebekê dane. Li gor eqda hatî çêkirin di navber ê mustesmir û ê muşterik de şebeke li ser ê muşterik e. Ser ê dikana e, ser ê sûkê ye. Li ser wa ye şebeke. Talî ev bî mehek û nîv me li vê derê dîtiye. Nîzîk e ew jî ne gelkî dûr e. Teklîfa wê heye. Em vê vê de weke rêxistinî em hatin agahî gama ku ino li sûkê bigerin, li sûkê bigerin ji bo îştîrakatê xwe bidin dest dest şebeka xwe bikin. Ji bo îştîrakê çi dibijin xwedî van? A ji bo îştîrakê vija li vê de ji bo mesela rêxistinî sûk girêdayê xurfa esnafa ye. Xurfa esnafa têkiliyê wê ne ew rêxistina wa destê xurfa esnafa de ye. Xurfa esnafa jî gera. Yek bi yek geran. Wek îtîhadat, wek yekîtiyê wa xwestin agahî dan wa got ev teklîfa ne. Hemiya nerazîbîna xwe, pirana wa nerazîbîna xwe dan xuya kir. Ne sedê sed yanî hinek hene Fe'len pêwîstiyê we hene wek gazindê kirîn ino meselen nikarin taqa deynin ji wa nayê giran e li ser wa. Ev jî rast e. Ema pirana wa qebûl nekirin. Got me taqa ji xwe re daniye û ê got me jenetor ji xwe re daniye û ê got me betarî ji xwe re daniye. Hicetê xwe danîn û teklîfa wê gelek e piskirêka me ev derket. Dûvdirêj kir ev zêdeyî mehekî em li vê meseletê sûk xwe nadê ber. Ev e piskirêka wê ino gotin 12 dolar e teklîfa wê 12 dolar e dikelifê serê empêrê. Me wek tevdem mudaxele kir. Du dolarî dî jî ê mustismir anî xwarê got bila deh dolar bê. Îştîraka we çiqas e niha hûn çiqasî ji we dixwazin ji xwediyên van sûkan? Hûn çi ji we dixwazin? Yani îştîraka ji vê derê heta sûkê çiqas e? Ji vê derê heta sûkê ew keblê wa wê bikelifê do li gor empêrê mayîn destê wa de deh dolar e dikelifê. Her empêrek deh dolar e. Ew çi dibêjin li ser vê mijarê? Ew naxwazin. Bêjin em nadin. Lê çima du axivîn biryar Ronahî TV dibêjin ku em ve çar meh li benda kehrebê ne, ew dibêjin hûn kehrebê nayîne, hûn dibêjin ew qebûl nakin. Mesele çawa ye? Na, mumkin e ew kesên ştexilî belkî pêwîstiyê wa hebin. Bes ema pirrana wa naxwazin. Va deng li cem me hene, tescîlatê wa li cem me hene, halatê danî li cem me hene, hemî tiştê wa li cem me hene. Pirrana wa gotin em naxwazin. Lê halê hazir niha hûn gihane ku derê? Ev mesele te wê çawa were safîkirin? Helalê hazir em dixwazin civînekî welê berfire çêkin ev pirsgirêk çareser bibê. Çareser bibê. Yanî gerek ev ser li xurfa sînaa ye, mehrûqat e, şehredariya rêberiya bajêr e, gerek civînek çêbê em çareserîkî ji vê pirsgirêkê re bibînin. Û em li ser dişuxulin, hemî jî li ser dişuxulin ino dixwazin ino vê pirsgirêkê çareser bikin. Gelek spas, ema spas. Sax bî, ser çava ehla û sehla. Belê Aras ev jî weke gotî hevserokê Xurfa Sînaa bû li Tevdemê li ser vê mijara em bêran axivî dibêje ku me cih diyar kiriye lê em niha li ser xebitin ku em ê çawa kehrebê bidin sokê. Dibêjin gelek xwediyên mihela hene dibêjin em îştîrakê qebîl nakin. Aras ez ê vi derê peyamekî dî jî bigirim heger were vi derê ew jî li ser beşê Sînaa sedkine beşê qismê girêdayî em bêjin ew ê çawa kehrebê bidin sokê. Berê zekat û kerem ke vi derê. Beş xwe ji me re û temaşevanên hêjda re bide ragihandin tu kî û karê te çi ye? Ez stazê medreseyê me staz Nafe Mihemed Seîd, navê min e Sulasî. Ez muhasibê embêrê ê sûkê. Teban sûk sê kes di sûkê de ne, sê meşrû. Ez muhasibê yekî ji wan e. Ez biryar derket ji Tevdemê û ji belediyê û her serê embêrek 12 dolar. 12 dolar heqê şebekê. Piştî mewqi neqilî ji sûkê nîva sûkê hat mewqeyê evê ana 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 em tê de. Piçekî dûr ket û ca keblê zêde divê xwediyê molda bikirin ji bo girêdin şebeka sûkê. Biryar derket ino heqê kebla her embêrek 12 dolar, qerar derket 10 dolar. Ez şixulê sê roja, çar roja ez geriyam sê şara sûkê kes pera neda min, heqê şebekê neda. Hinek jê gotin sê cara me ev şebeke kiriye. Ma her carê hûn ê heqê şebekê ji me bixwazin. Em em nikarin. Hineka jê gotin me nema divê. Tala ma îştîrak tê de heye me nema divê. Û carê mewqi'ê munasib li sûkê bê danîn hewşa berîdê. Hewşa berîdê nîva sûkê de ye ne muşterik tê kelfandin bi heqê şebekê û ne vir de ne wê de. Kul ma hunalek wê ew bil'ekis wê şebeke zêde jî bimîne. Wê kebil zêde jî bimîne. Mewqi'ê munasib ya munasib. Hel el efdel ji bo muwelid pêkevin û li sûkê divê hewşa berî dê be. Nîva sûkê dê bil'eks wê kebil zêde jî bimînin. Ûlo jî wê millet jî mirtah bin û teklîfa zêde jî nadin. Û wilo jî sûk jî bê kehrebe namîne. Ma ev serê sê heyva sûk bê kehrebe mane. Yanî mişkilak ji wan. Çar heyve sûk. Çar heyviş. Çar jî heyva çêbû. Û cel hel el enseb Mewqi ne li vê de. Mewqi. Bije behsê dike li sokê de. Gelo cih tê de heye em bir were dayîn. Kes jê adiz nabin. Hewşa berîdê heye. Kes jê adiz nabe. Di matorê ê şerîka Arsêl jî di wir de ye. Niha li wir de ye. Di wir de ye û hîn cih cih fire ye. Te nas kir û ca hel el munasib û hel el efdel yanî wilo xwediyê molda jî teklîfa zêde danayînin û û barê milet jî sivik dibe. Muşterîkînê sûkê sivik dibe. Lê hûn dibînin enî wê çawa bê? Ev cihe were dayîn yanê cihekî sokê de were dayîne li gorî hûn şopên in wê hela wê çi bê? Gelo wê çawa bi dilê sokê bê û bi dilê tev demê bê mesela? Niha a muhim cem muşterikî ne ino heqê şebekê nedin. Bi îtîbar sê roja çar roja ez geriyam her serê embêrek deh dolar hinek jê deh hinek jê deh embêrek şandine. Yanî sed dolar. Mehelatê sirafa mehelatê zêra 20 embêrek şandine. Yani 200 dolar meblexeke yani. فالحل الانسب والافضل انه الحوش بريده Gelek spas. سر çava. Ya اهلا وسهلا. Aras meslet yani ez bawerim. Heta astekê hate fêhmkirin meseleta kehreba sokê, kehreba embêran bi çi rengî ye. Yanî rastî jî me hewl dida em li ser navê belediya bajarê Dêrikê, li ser navê şaredariyê, li ser daxwaza şaredariyê du bi me re axivîn got siba em dixwazin beşdarî Ronahî TV bibin ev ê meseletê ji koka xwe ve zelal bikin da ku gelê me bizanin çima ev çar mehe kehrebe li sokê qut bûye. Lê mixabin Aras ez niha li vi derê me yanî li gorî ez şaredariyê ve îtîfaq bîme şaredarî ku were vir niha ez pê re hevdîtinê bikim. Lê rastî jî wek ku dibînin ev Deh deqe ne qasî deh deqan ez beşdar bûme şaredarî hê nehatiye. Hevalê min paş kamerê dibêjin tê payîn ku niha şaredarî were ez ê hewl bidim peyama şaredarî jî bigirim heger şaredarî niha were. Lê mesleta heta astekê hate fêhmkirin. Niha rastî jî Aras ev rê min ji te re got. Ev rê ji re dibêjin rêya çandhuner, rêya li pêşiya saziya zimanê kurdî û li pêş em bêjin PYD ye. Gelek gazin li ser cih jî hene rastî jî Aras ev gelê ciha têne diyarkirin lê xwedî mesela niha li pêşiya saziya zimanê kurdî ne. Saziya zimanê kurdî bi ji dengê wê bilind e. Aras ve li ser navê şaredarî jî qismê embêran ez ê peyama we bikim. Berê zeka tu kerem ke bi derê tu bi xêr hatî. Em we spas dikin ev derfet da me ev deh deqe me li benda we li ser navê şaredariyê. Xwe ji me re temaşevanê hêjde re bide ragihandin tu kî û erka te çi ye? Goran Reşîd Reşîd dera li jina Moldata bajarê Dêrkê. Belê. Tu bi xêr hatî. Yanî em meseleta kehrebê li sokê û gilî û gazinê milet li ser we hene, şer şaredarî hene, ji duh ve mesele çi ye? Em dixwazin wîn ji me re û temaşevan hêjde re bide xuyakirin. Ser çavan bi xêr hatin. Heval te dît ew cihekî berê hebû, ev çend sal bû dişoxilî ema cihekî medenî bû. Xweyî got rakin ez ê cihê wî cihê ava bikim, gerac bû. Me hewl dida em cihekî nêzî sûkê bibînin ji ber teklîfe kêm bibê ji bo sûkê. Me cih peyda kir, ew e hûn dibînin jeneratorê me li vir in hazir in. Me texîm kir, me ev kir ji bo mesetê îştîrakê. Hatin sûkê geran ji bo îştîrakê bidin kesî neda yanî. Car dî me got em ê teklîfe carek dî em ê carek dî îade bikin, em muhalekin kêmtir bikin milê yedil amilê de, milê mewada de. Lê gel bêje îştîraka herî baş çiqas e? Dibêje bila çiqasê bê? Yanî rastî ji te re bêjim Hema çiqa kêm bê ji sûkê re baş e. Em em bi sûkê re ne, em bi miletê xwe re ne, em jî zarokê vî bajarî ne, em zarokê sûkê ne. Yanî em jî diçin bazirganê em tişta dikirin tê ku tişt giran bibin em jî nika bikin rastî. Em jî yanî em ger re ne weke dibêjin ema sîstemeke muwelda heye. Divê em gorî wê sîstemê bimeşin. Carek dî sûk got em nadin teklîfe ev e, teklîfe ev e. Em dîsa em dixwazin hê her kêmtir bikin bi alîkariya va saziyê me, bi îdara re, bi her tiştî re me gelek civînê xwe çêkirin meclisa milê îtîhad, di milê mehlûqata de. Me her dixwest em kêm bikin ema heta niha yê tişta waqe ev e yanî. Te dît mewad her tişt giran bûye, kêmasiyê mazotê gelek çîbîne. İnşallah me hel bikin yani ama her hel cihê ku nehatiye dayîn qederekî xweş e yanî di navbera wî û sûkê de heye. Sok dibêjin rê dor e ew xwesta me dikelifê em kebla bînin. Û hûn dibêjin cihê ku me peyda kirî ev cih e. Gelo ev meselete wê çawa safî bê? Yanî ji cihekî Yanî ne hûn qebîl dikin û ne gel qebîl dikin. Cihekî zêdeyî vê nêz nîne yanî. Cihekî zêdeyî vê derê baştir nîne. Ema te herî ku derî jî alem muarid in yanî. Dibêjin çima li derê mala min e, dibêjin çima li derê mala min e. Ema sîstema em niha çêkin, sîstema Em em muhale bikin hema her bibê deng kêm bikin katim bikin ew ew tutiya mehşî heya mê deynin heta ji me werê ji ber mile jî pê ezaj nebê. Yanî hûn dibînin li gorî plansaziya we li gorî texmînê we wê kengî ev jeneratore kar bikin û kehrebê bidin sokê? Tenê ser îştîraka maye. Em ê em ê car dî îştîraka car dî îade bikin car dî ev bikin em ê muhale bikin hema her bê kêm bibê. Kêm bibê kêm bibê heta hûn bikarin vê şebe ji ber ku sîstem heye yanî. Em mecbûr in gorî sîstemê bimeşin ser çava ser. Belê a rast yanî herî dawî de peyama li ser navê şaredarî jî me girt û li ser navê tevdemê jî me girt. Yanî meslet ez bawer im hate fêhmkirin mesleta kereba sokê bi çi rengî ye. Yanî dibêje rastî jî ev cihe ku ev cihê herî dawî de me dîtî ku yanî li ber sokê de ye û kes heta astekê jê aciz nebe ev cihe niha hatiye diyarkirin û tê payîn ku di demê pêşiya me de yanî qasî 15 roja 20 roja heta vê em bêje salefa îştîrakê ji gelek xwediyên mehelata bije îştîraka wê giran em qebûl nakin dibêje em ê li ser vê jî bisekin em ê cardî îştîrakek din daynin henî herî zêde mesela em bêjin serekî kêm em em ê daynin da ku bi dilê ava kesên xwediyê mehelata bin bi dilê wa bin yanî tê payîn tê texmînkirin ku niha heta 15 20 rojê din yan jî meheke din herî zêde ev em bêre bişixulin ku here bide sûk yanî mesela bi giştî mirov dikare bi vî awayî bîne bîne ser ziman. Belê diyar Em spasiya te dikin ku te nerîna gelek aliyan girt di vê meseleya han de. Her wiha gelek pêşniyar jî hatin kirin ji bona kê cihê jenetor bi xwe şaredarî dikarin li wa jin guhdar bikin û li gorî wê êdî plansaziya xwe. Cihekî guncaw bibînin ku ji bona ke her kesî êdî baş be û her kes jî razî be. Gelekî spas ji bona ke te hevalê me yê nûçekan Diyar Hesam ji bajarê Dêrikê tu li gel me hazir bû.